Aniha em ê xwe berdin kampê û em ê li xelkê wê guhdar bikin. Wê ji we re biaxivin, wê çîrokê xwe ji we re bêjin, wê ji we re bistirên, wê kul û derdê xwe ji we re bêjin. Dikarin bikin em herin nav kampê û bi taybet nav xelkê wê. Pîreka xwe xwe. Îro ev kaxeta dozan ya hewa. Ba pêxember pîrek Islam ha wêrê pîreka xwe xêla. Wala Sûrî newlo. Sûrî çilo? Ê Sûrî ne wala Sûrî Islam Islam bû pîrek pîrek bû. Wala li vir newlo ya. Yani li vir Li vir ya pîrekê bêtir dimeşî. Vir ya pîrekê bêtir dimeşî. Xwedê hera daîre nacî û hera munezeme nacî û hera deverkê jî wê pîrek meşî û zilam nameşî. Û çiqas zilam berî wê hatibe jî wê mênê wê pîrek meşî. Vaya delîlê ino. Ne ne ku qedrê pîrekê heye ne. Ne ne qedrê pîrekê. Na ne qedrê yeke xwediya fîzona wê dixilên û yeke xwediyar wê li derya hêlin sê roja. Vêca hebû havînî çar saeta sibehî saet havînî saet heşt ve germe ne la ka çar saeta tê çilo tê bê kare û bê keyfek û bê bê peşekava cemid û bê merohek û bê tişt. Em ev cok fêm nekirin. Ev cok ya bû avê av hingî ketine xaniyê me de. Par sê cara ava baran û ya kayarîzê kete xaniyê me de hema ez yek jî sê cara. Ê vica ev cok munezemê çêkin inca çi munezeme bû. Çêkir dîsa bûare ne necihî dîsa av ketine xaniyê me de ev her du rezê Ev bloka ava lê zane kirin. çi ye? Ev ava hemama ya, metbexa ya, çika ya. Ji ber dine bû. Sine ya. Erzaq berê sihûya bû niha kêm kirin ya tu erzaq qedir wekî dî pirsî. Tu zarokeke xwe îdafe kî ewel heyv wê navê wê ê jî kî erzaqê ner ne tê bê heyv kedî. Î ev çar heyv em forma kurê xwe derxistî îro em çû goz erzaqî bên ê kurik danem ê keçikê nedanem. Dibê çima dibê te te nû te keçik îdafe kiriye çû heyva dî pirsî. Çima tu naşixulî mesela? Şixul bi şekil em sekiniye. Ne nû ji ber ez naşixulim. Em şixulim tiqtiqên bes xwe nîne. Em xwediyê pênc şeş sinetan e û şixul tune. Şelalata û dîkorata bigire heta dikevira û zirêxa û çikê gişî derkeve û seramîka. Şixul tune yî li vir ne? Helê ji kengî ve şixul nemaye ji wextê DAIŞ ketiye vir de. Serê te ji rojiya par ve heta ne. DAIŞ û em Mûsilî hatine û Êzîdî hatine û zaça hatiye hemû ne hatine. Wela ewla em hatin şixul hebû weda xweş bû. Ê ewla em hatine vir pênc şeşek ser pênc şeş meh ser kefînekê bûn. Av nebû, kehrebe nebû, ew konê kumik bûn. Yanî weda gelkî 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 çê gelkî çîk bû. Bes niha elhemdullah weda xweş bû ne weke berê. Ê hingî belkî yekî çûba ne çikî niha weda xweş bû. Bes ez tişkî ji we re bêjim, gor hemû kampê ez geriyam. Ev qence ne. Bawer bik ji me ev kampa herî baş. Ev e. Wallah bawer bikin ji me. Teqedumî gelkî pêr çêbû. Ez çûmim hemû kampa. Misteşfa tewlîdê heye ya, yanî tişkî gelkî baş e.